Bismillahirrahmanirrahim. Peywendiya min gel kitêbê ya kevn e. Çimkî bavê min mamosta bû wî pertûkxaneka biçûkî li mal hebû û min jî gelek destpêkê heş kitêbê kir û pertûkê min zîka xwendin nişta ez ê biçûk jî bûm bes ez ê zîrek bûm. Yanî çi dibit mewlîda min 1956 e. Bes wî wextî li heftê heştê ez şam pertûka bixwînim bîra min tê bavê min kitêbek hebû ser Mehdî. Min ser Mehdî xwend ez tenê dihatim baş. Wextekî jî bavê min bû emîn mektebê berê edadiya Kawe gote Thanewiya Duhokê mektebek hebû. Duhokê du mektebe hebûn. Ew emîn mektebê yekê bû. Ewî weli kir ku ez gelek kitêba bixwînim. Min gelek kitêb girîngî dabû kitêbekê digotê Muşkiletil Mewsil. Arîşa Mîsilê Doktor Fadil Husênî êkî Iraqî ye, Bexda, Ereb e, Şîe ye, doktora Stanbul û bîra min tê li Camîet Endiyana li Amerîka. Min ew kitêb xwend, ez gelekî pê mucib bûm Mişkîla Mîsilê ku Arîşa Mîsilê ka çawa Mîsil yanî ku em jê vê gavê Kurdistan hate bi Iraqê ve hate girêdan. Wîlayetul Mûsil ku ev ev pênc qeza di vê gavê hem pênc lîwayet me em bêjinê Mîsil û Duhok û Heblêr û Kerkîk û Silêmanî pêk ve girêdayî bûn û 1926 ê hatin axa Iraqê ve hate girêdan û vê gavê ku bû Iraq û vê gavê ew arîşeka mezin heye navbeyna Iraqê û Tirkiyê sera vê mewzûî û elesas Tirkiye piştî sala 1923 dê hindek biryarê mezin de ser vê pirsê. Ja ev kitêbe piştî çima mektebê hil pertoxanê herba alemiya êkî yanî şerê cîhanî êkî û şerê cîhanî dewletê de hebû ew jî min xwendin. Gele rîwayat ez bêjinê bi kurdî roman min dixwendin bîra min têt mesele yêt Maksim Gorkî bûn, Tolstoy bûn, hindekê Fransî bûn, Michel Zivako bîra min va têt. Ev min gele dixwendin. Yanî îşte ez mesele li mutewesitê îbtidayî jî bûm min ev tişt dixwendin em şareza bûyîn berê astê xwendinê bilind bûn heştî vê gavê bû. Yanî berê yekî yekî sefa siyê şada siyê mutewesitê heba ye muqabilî vê gavê kuliyê bû. Ana bej mete manî û vê gavê xerîcê mesela doktorayê çi bit muqabilî xerîcê kuliyê bit wî wextî. Ji evê gelek ez girê dam pertokê û min pertok xwendin û hêdî hêdî min bi xwe kitêb kirîn pertok min bi xwe kirîn yanî çi parekê me hey min dikirîn û ez wextekî li sala 76ê 77ê min wisa kitêb kirîn mektebeka mezin bû min jî ne kitêb hebû min kitêb ser zêde kirin bûne gelek kitêb bo min rastî. û min gelek heş kitêba dikir. Vija dimakê ewa min çû hesa min çû bû kitêbê nî yanî kitêbê çi? Kitêbê mêjûyî, kitêbê siyasî, kitêbê dînî. Taybet ev em gelek kirîn û mesela çûm bîra min têt min pisyar kirim gotî kîj kitêba hedîsê geleka baş e gotî şerha Buxarî ya şerha Buxarî Fethul Barî Ya Şerha Ibn Hacer Esqelanî ew kitêb min mîsilê kirî bîram têt sal 1976 77 min kirî bi sîh dînara yoxtî sîh dînar gelek bûn. û min gelek kitêbet Ibn Qeymî kir Ibn Qeym el-Cewziye ev alim û zanayê bisilmanê nav û deng heta wextekî hate xewna min hind kitêbetî min pertûkî min kir hate xewna min bîram têt min taswîr wî dît tiştî heçe ku el geliyê dî hê hat hate xewna min cihêl bû Ibn Qeym el-Cewziye Min gotê ez gelek hez kitêbê te dikem. Kîj pertoka te ji xwe re lawtir e? Gotê ey bi xwe gote min. Got kitêba min Medaricê Salikîn îla Menazil Iyake Ne'budu ve Iyake Neste'în. Ev kitêbe ser tesewufê ye, şerha Herawî ye. Ibn Qeyim el-Cewzî ev kitêbe ya şerh kirî. Bîram tê tu wextê ew kitêb min kirî sê muceled bû. Bi rehmet Mela Hemdî, Şêx Hemdî Selefî wextê ew kitêb dîtî, pertûk dîtî, dostên bû gelek. Ez gelek car çûme nik ser singî, min got çekî wisa min nekirî got ez hez dikim tu vê pertûkê bide min. Min dil neda ez bidemê gelek kala bû. Cilde wê hindê law bû, cilekê kesk bû, yê zeytînî bû hindê ciwan bû, min dil neda ez bidemê. Yanî ma dilê min da jî got tu wekî vê pertûkê bide min. Min got ê nê hatibû xewna min, law ev pertûkê ez gelek hez jê dikim ji ber vê sohbetê. Yanî sekî girêdana pertûkê çend muhîm bû ew hate xewna min. Paşê tebî ne kitêbê dî min kirîn xêr zana û min kitêbê tefsîrê kirîn û min kitêbê mêjoyê kirîn yanî dîrokê mesela tarîxa Taberî û tarîxa Ibn Esîrî û tarîxa Ibn Xeldûnî û tarîxa Ibn Kesîrî ev hemî min kirîn ku li nik min ew dî bûn evê wehs gelek bo min çêkir û tebî paşê çûme ez çûme kuliya Widiyê kuliya Adabê Zankoya Selahedîn min xilas kir. Ez şam çûme Mîsilê bes ez çûme wêrê çimkî ez çûbime sijnê ve Piştî zîndanê ez çika çûme kuliyê, ca min ez tirsiya min gotê ew bo min arşekê çiken ca min Selahedîn çawa bit eleqe li Kurda birêve dibir yanî wextî Doktor Xisro Xenî Şalî serokê zankoyê bû û însanek ya rast rast e behsî bû bes însanekî muteber bû yanî însanekê em bêjin profesyonelê mîhenî bû yanî min bawerî pê hebû vêca. Vêca lawa min dewam li wêrî kir û ez çûme mêjoyê de. Yanî bîra min tê yekemîn îmtîhanê me tarîxa Ewropa kir. Ewropa kevin bû ez dibêjim. Min 24 ji 25 wergirt. Ew muderisê min xelkê bi eqûbe bû. Hat şikayet kir gotî ev ne talebe ye. Ev ê ev ê cewabeke wisa day min şwîlatir cewab dabû. Şikiş min birin. Min gotê babo min îtîraf kir min gotê ez sicnê ve bûm min ev pirtûk hemî sicnê ve dixwendin ez gelekê şaraza me paşa heval dixwe şarazatir bûm min min gelek pirtûk xwendbûn ez zivirta sala 66 67 wextê babê min emî mektebe û min dixwend yanî resîdê min yê pêzanîna ney wê gavê bû ney kuliyê bû an evê mesela xerîcê edadî an evê kuliyê ne yê kevin bû û ez çûme sicnê ve jî min gelek kitêb sicnê ve jî xwendin sicna Mîsilê sala 1983 1984 Ca resîdê min yê melûmata pêzanê gelek zêde bû û ez çiya min nivîsînê bikim bes min nivîsîn kêm nivîsîn kir yanî min gelek hevdî hebûn hizir min hebûn ku ez darişim bes mecal nebû yanî gelek ca min tişt firet kirin hinde ca min mecella terbiya îslamî Risale Îslamî de meqalet basît me neşir kirin hinde ca navê ne êdî me neşir kirin em tirsiyan ji ber be'siya me belav dikirin li wê wextî bes piştî noto êkê rastî furset çêbû azadî çêbû Yanî însan vê îtirafê bi waqeî biket. Bija pa elhemdulillah veca rêk hate vekirin û bo belavbîna kitêba û hizra û maqala û raporta ku ez binvisim û ez vê gavê jî gelek nêzîkî pertokê me yanî ez her li gel yanî vê gavê jî ya wexta pertoka min û kitêba min gel ji wextê ez xwe ez têştê dixwim pertoka geleka li gel min ya vêndeka mobayla li gel ya min pertoka li gel min ku ez saetke me tiştekî û ez zîka firavînê bixwim an çaykê vexwim an tiştê bixwim zîka bigiheme pertokê ez tiştekî binvisim ez maqalekê an tiştekî binvisim û ez kitêba çingî el xwe dibînim ez piçekî xemsar bûm destpêka jiyana xwe min gelek tişt nenivîsî û bes vê gavê ez mecbûr im ji emrê çit Vida ez tiştekî ew tiştê ew tizira min da serê min da ez darijme ser wereqê da ez bişêm xizmetê bikim yanî ez tesewir dikim ez ewlîka xizmeta dînê xwe bikim paşî xizmeta welatê xwe û miletê xwe bikim. Gelek min hejê kir çingî ev xwe hate xewna min û Ibn Qeyim alimek gelekê mezin e. Telebê telebê Ibn Teymî bû beş ew biş Ibn Teymiyeyî hema diaxift kitêb çênedikirin bes Ibn Qeyim yî murettebtir bû ew pitir pertûk çêdikirin yanî wê bi xwe tenzîm dikirin. Dirêxizin, tertîb kirin. Seydawî ibn Şêxulislam ibn Teymîye şî alimtir bû, şî mastir bû, zanatir bû, bes ewî kitêb çênekirîne. Hema tu axiftin dê alim bû, yanî hin dê zîrek bû, du ev piştî watîn kitêbê tu tertîb kirin yanî. Yanî vêga Mecmûa el-Fetawa xwe ewî çênekiriye. Ewê axiftî, vêga vê miske 30 40 mucelled daye, piştî wî lêk dan yanî û gelek tişt her telebî wî lêk dan. Mesela Mete ibn Qeyim yanî murettebtir bû, Çingî ew piştî wiha bû kitêb tenzîm kirin. Ev êdî we nedikir. Ev êdî alimekê mezin bû, dinge bû. Heta ulema dibêjin ew hedîsa wî ne ji ber ew ne hedîs e. Hindê zîrek bû. Çê mecalê tesewufê, tesewuf dinge bû. Here mecalê tefsîrê hema here wisa. Here mecalê firaqa û meqalata, here mecalê felsefê dibêjî evî felsefa Aristoyî hazim kir. Ev heqetek e. Ji vê gavê hindek li gel bin de gel nebin ev heqetek e. Yekî alimekê mezin e. Yanî bi somana dingê mezin e tên di mêjoya Îslamê de ku bi vî barî metele ez bijim Îbn Teymîye ye, Îmamê Xezalî ye, Îmamê Eş'erî ye, Baqillanî ye, metele Ibn Hecer e, Zehebî ye. Ez xwe lik min kes nakete Zehebî. Yanî Zehebî xwedanê Tarîxil Îslam û xwedanê Siyer Elam Nubela lik min çi naqid û çi mêjonivîs û dîroknivîs nagihine Zehebî ku Turkomana sala 748ê koçî emrê Xwedê kirî ew jî bû yek ji qutabiyêt Ibn Teymîye ji Îbn Qeyîmî. Bi rastî ez neşim bijime te yanî çik pertokek bîhet eynî û bi taybet ku wel min kirî. Çimkî min gele dixwendin. Min gele bara dixwend bara da barek mesela barê min min xwend yanî şerê cîhanî şer ev çêbûn. Min şer dixwendin yê leşkerî, yê siyasî, yê dînî, rîwayat ev sê çar tişta min dixwend û yê dînî jî min dixwendin. Yanî yê hedîsê, mêjoya îslamê bi taybet, mêjoya kevin vija ene şi bijme te. Bes ew kitêba min amaje pê kiriya Ibn Qeymî ew ê tes kartêkirin li ser min kir ew ê kitêbê rastî ku ez gele ber ew ê pitir berê berê min da careka dî pitir bo îslamê yanî rastî ku ez bixwînim û kitêbekê gelek kartêkirin li ser min kiriya ez bi şiv navê bêj demeke kitêbekê El Munhezîmûn ya Yûsif El Azmî yekî urdinî ye El Munhezîmûn Behsî wa diket, ev serkirdêt ereba evêt bûyne emîl bo dijminêt xwe, bo dijminêt îslamê ku ew munhezim in, êt revîn yanî evêt revîn munhezim yanî însan bi reve nîne ku ew ew serkirdêt miletêt xwe bûn ereba bûn wel ereba kir ku ereb bişkên. Evê kitêbê gelek kar tê kir li min kir rastî el munhezîbûn. Ev kitêbê ya memnû bû. Ez carekê li gel biraderekî çûm, vê gavê jî mewcûd e Muhendis Umer Badî. Endamê Berlaman Iraqê berî vê gavê bû. Ez û pêk ve çûne Kerkîkê ev kitêbe me ji mektebekê kirî serdavekê ve dizikî ve evê rastî gel ez ez kartêkel min kir vê kitêbê heqîqeten yanî eva sala 1977 bû ev kitêbe. Evê gelek kartin kir min yanî wextê min berî vê gavê ev kitêbe me nedîtbûn ev kitêbe wextê Be'siyat memnû bûn e. Û piştî wê rastî kitêbê Mihemed Xezalî min gelek xwendin, yê Yûsif Qerdawî min xwendin. Min kitêbek xwend, êka dî jî gelek kar tê kirin ser min kir ya ya Şêx Ebûlhesen Nedewî Hindî bû. Ebûlhesen Nedewî navê kitêbê Mada Xesîre El Alem Binhîtatil Muslimîn. Ev kitêbe geleka law bû. Min got ev her du kitêbe ev her du ke gelek kar tê kirin ev her du kar ser min kir yanî û gorîn mêşkê min de kir. Bo tiştekî baştir yanî rastî. Rastî ez wextê çûme qutabxane sala 61 62 çûme sefa yekê medrese uxuwe û çûme sefa ez dibêjim sala 64 an 65 ez bûme ewel û ez yekî dî minafis bû her tişt Xalid babim bû digotê Mihemed Seîd Nizarkî hate cihet li esef cihate sê deredan şoreşa Gulanê hate girtin gundê Bankê hate şehîdkirin ihtimal îdam kir. Ew minafisên bû. Ez cil bûme ewel ew dibû ewel mukerrer. Ew dibû ewel yanî yekemîn ez mukerrer bûm gel. Min pertûkek av pertûk e. Bîra min têt ev e ev pertûk e. Dane min ez wê salê bûme ewel. Ez dibêm şala 1964 bû. El medrese uxuwe. Seydayê Ebû Enes Ehmed Hacî Bamernî mudîrê me bû. Ew ê hazir bû û qeymeqamê Duhokê Elî Mihemed Emîn bû yekê Goran bû. Paşî ew jî bû parêzgehê Duhokê vê dumayekê sala 77 78 berî Hêlcav bêt û li gel wî jî ev ê cayîze hediye daye min, diyarî daye min. Qaid Firqê Çarê bû digotê Lîwa Rukun Ebdulcebar Şenşil. Ewa dane min. Cihê daxê ye ev ew wêna wê nemaye. Min hebû ew wêne. Her du trawstiyayî bûn. Qaid Firqe û Qeymeqam li gel mudîrê medresa xwe we li vê gavê li wê medresa bijne ûla Selaheddîn ewa muqabilî Nadiya Kevin şita ew bînatiyê may na xirabûye. Eve da min eve mielimekî kiribû hediye bo min navê Cureyc el Abid eve bo min geleka xweş e. Yanî wext eve nizîkî eve nizîkî şêst sala ser re çit şêst kêm du sala 58 sal e ez gele îtîzazê bi vê pertoka biçîk dikem ku eve abidekî Benî Îsraîlê navî Cureyc e. Ez îtîzazê gelek vê kitêbê dikem û heta vê gavê jiya maye di destê min de û min îhtîfaza pê kirî. Ji va xewa diya hemiya vê ku miletê me sera çû ev kitêbe heralekî may. Gel tiştê dî berze bes ev min hêla min hêla ev kitêbe berze bi rastî. Rastî ez na ew dikem yanî ji bilî hindek kitêbê tene ev dibêjinê xuze'belat ev ê sihrê û tencîmê aqilê min jê nabir deke wisa min tila eser kir bit pîte pê nekir bit. Heke pirtûk hemî fayde ne. Xwe yê dijî te jîk. Tu dê her mufayê jê wergirî. Yanî sekê Quran Rabbil Alemîn di Quranê de çi dibêjit? Yanî behsî wa tê re bê Xwedê. Dibêjit gele cara bêjte te yanî ya gotî Xwedê haşa kurê hey. Xwedê melayketa bi kiçê tu wî ne. Yanî eva Quranê we dibêjit. Îden mana wê mufayê hey tiştê baş û tiştê xirab tu bi xwe jê wegirî. Tiştê baş dê bi xwe mufayê jê wegirî, tiştê xirab dê xwe jê parêzî. Îden mana wê çi çi pertok xirab nînin. Yanî ez li gel wê me ku Azadiya tebîrê hebit yanî azadiya fikrê û hizrê hebit hemî wexta çingî ev tişte gelek ji îslamê jî tekîda ser vê tiştî kirî çenabit hic li ser hebit ebeden û vê gavê ji ke neşit yanî kitêbê zabt ket dinya vekiriye yanî sosyal medya vekiriye te çi divit tu dê bixwe dê mesela gelek car li Bexdadê bêjit wela filan pertok me menû kir an me qedexe kir bes dê pitir giringî kişte ser yanî. Yanî vê dumakê me'reza nîvdewletî ya Hewlêrê hindek kitêb men'a kirin tît îslamî. Alemê pitir îqbal çû ser pitir. Yani tiştekî xelet e vê gavê. Berê ev hikûmetê ev ê şimolî ev ê tolîtarî ev ê mesela ji tî nizamê Be'sîya li Iraqê û Sûriyê an nizamê Şiûî li mesela li Yemenê, li Cezayir, li va tişta ev pirtûkê qedexe dikirin. Bes vê gavê maşallah yanî rêka vekiriye azadî ye yanî dinya xir ya boya gundek tu şêb di vê xorfê Mobayla xwe te çi vê dib xwe mifayê jê wergirî û dest dib dest xwe veynî. Borkê ew kitêbê bi te gotî ne berî vêga min gotin ca neza seht kemê yanî bo zewq bo min xweş heke çi kitêb tabî cihê Quranê nake çi kitêba du sê ca ke tu bixwînî dê jê têr bî yanî bes Quranê maşallah yanî însan bi Quran e afna Xwedê ye însan çi ca jê têr nabit û ew e yanî la yetîhil batil beyne yedeyhi wela min xelfî tenzîlun min hekîmîn hemîd Çi ew tê danîne bes ew e Quran e yanî qet'î thubût qet'î delale çi tê çi arîşe ser nînin hindî tu bixwînî xweştir lê têt tamtir lê têt. Wan tu got xwe bideyê mesela her rû qarekî dengekî ev dengê xweş e divê gavê ji vê dimakê xaseten ez li gelî me ku em wextê geh xwe bideyne qîraeta Iraqî geleka xweş e. Hûn de jî heta qîraeta Kurdî de melayê me qîraeta Kurdî jî dixwînin gele dengê we xweş e. Yanî ev qîraetê me berê mesela qîraeta vê Xelîcî an Misrî em birîne rexekê dî bes yê me jî bi tam in xweş in yanî bîr têne biriya mirovî hizir têne biriya mirovî wextê berê melayê me Quran dixwend Qîrata me Kurdiya kevn me gelek giringî nedayê. Salê şêsta û salê hefteya wextê bîram tê Seyda Mela Mihemed Îmamê Camia Duhokê mezin Mihemed Akirey dixwend. Me wê wextê em hin şereza nebû wextê wî Quran hebû Quran ji ber bû tamek adî bû. An bîram tê Mela Şefîqek hebû Mela Şefîq yê Doskî bû inza gundekê Doskiya bû. Dengî wî gelekî xweş bû. Cêdaxê ve heta vê gavê niza dengî wî nemaye. Dengî gelekî xweş bû. Wextê Quran dixwend. Li mizgefta mezin ya Duhokê û Mela Şukrî bang dida û Seyda Mela Mihemed xutbe dixwend ev her sê ke gelek xwedî bûn. Yekî Quran dixwend, yekî bang dida, yekî xutbe dixwend. Min yanî vê gavê 25 kitêb min ê tên yê çapkirî nêzîkî nehdek hazir in bes kesî nebû min çap ket. Min nêzîkî 200 maqalayê tên. Min nêzîkî 50 behsê ilmî vekolînê zanistî tên ku Li vekolîn il bertokê zanistî hatîne belavkirin û min hêjta gele nivîsînê diyê teyn û ez hema tu dibînî ez hema er ev em e elhamdulillah. Heke xwendin nebit nivîsîn nabit. Vê xwendin gilaseke te jî av nebit tu neşê vexwî yanî wedê çi vexwî gilas te jî av bit heta tu bişê vexwî. Vê tu gele bixwînî ev ê nivîsin bê gele xwendin Ez bin dikevine şaşiya de û hema ji tê axivina Facebookê lê têt yanî. Bes vê tu gelek bixwînî da bi şê binvêsî yanî. Ev ê berê gelek dixwend Resîlekê xwe la bi xwe çi dikir çi gevê berê da Quranê ji ber kenda Elfiyet bin Malik ji ber ken hezar beytê şerê ser zimanê erebî an da mesele ê Kurda mesele da dîwana Mele Cizî ji ber ket dîwana Ehmedê Xanê ji ber ket û da şêt mesele zimanê Kurdî şaraza bid gelek ji her zemanê dî hemî tosan in. Heke tu gelek nexwînî te resîlek nebit Eger tu biçe ji derve biçe geştekê an biçe çareseriyekê îlacekê ji derve heke te gelek para te nebit cewaz te nebit tu neşê derkevî. Heke te gelek rasîd nebit yê pêzanîna tu neşê nivîsînê bikey. Ez ne li gel wî me yek hema nivîsînê biçekiya bi zehmet e û nivîsîn ne hemî nivîsîn hemiya neştî êkin. Geleka nivîsînê te hên geleka pertoka tabe dikin bes em dibêjin gelek cab kurdî hema çîrok û çîvanok in.